Destpêka şoreşê de her kesê digotin em şoreşger in. Kanê ne ew şoreşger e? Kî dirê ne? Li Ewropa nin. Kî me niha li meydanê? Şoreşgerê rast man. Ciwanê şoreşger man. Ev birader ê ku wilo zirta dide xwe kadrokî rêxistina PKK ye. Ez dêm qey di 1994 a de li bajarê Dirbêsiyê me bi hev re kar kiriye. Wê çaxê ez xebatkarekî normal bûm, eweliya emrê min bû, di bin rêveberiya vî kadroyê hanê de min jî kar kir. Lê ew ma xapoçî û ez bûm hoşengosî. Ew ma xapoçî, ez bûm nivîskar, rojnamevan, lêkolîner, helbestvan, çîroknivîs di nava kar û xebata rewşenbîriya PKK'ê ew tê dima, ê me ez di nav kar û xebata rewşenbîriya azad de min xwe dît û min xwe çêkir. Helbet ew di nava rewşenbîriyê de tiştek wî tune yenî. Lê hinek kadroyên di nava PKK'ê de hene, ew hêvî di wan de hebû. Me berê jî behsa wan kir. Mixabin man. Mixabin di nava rêxistinê de man, rêxistin wan kedî kir, xeyalê wan kedî kir, nerînê wan kedî kir, hestê wan kedî kir. Ev Biraderê hanê Ehmed Koçer ya Hisên Koçer bang dike dibêje di destpêka şoreşê de ew behsa şoreşa Sûrî dike here. Hinek xwe derketin gotin em şoreşger in. Kanîn ew şoreşgerê han ku de çûn Ewropa ne. Ê li meydanê man şoreşgerê rast man. Ciwanên şoreşger man. Ez çi ji vî yar bêjim yanî. Ne ja hinek kadroyên koçer ê di nava PKK de bûn. Ji min behsa wî kirin. Ez wî li Dirbêsiyê nas dikim çi mal bû. Lê li çiyê ji min behsa wî kirin ku yekî yanî kadroyên ji Dêrikê û koçer û koçer ji min behsa evî teyrê han kirin teyrê berata bê di nava gerîla de yekî çawa bû. Ez naxwazim behsa wî bikim yanî. Hinek kes hene ez na yanî ez behsa çîrokê wan bikim hûn ê bêjin mesele şexsî ye. Tişkî şexsî di meselê tune lê ev ê zirtê ku bi vî rengê hanê bidixwe gerek di nava di nava PKK'ê de pehlewan bê yanî. Hemû hevalî wî piraniya hevalî wî ji wî razî bin. Û yekî ku PK hevalî wî jê razî bi PKK dijî di wî radike ji tirsa. Ez nas dikim yanî heta roja îro 20 sal zêdetir di nava xebata PKK'ê de ez mam, di nava medya de xebata gelerî, xebata siyasî ez mam bê ez yekî razî Ji Bahoz Erdal ez razî bibînim tune. Ana ji rehmetiyê Ristem xelk razî bûn. Kadro razî bûn. Hinek ji Şahîn jî. Hinek, ne pir, razî bûn. Lê yekî ku ji Bahoz Erdal razî be tune. Yekî ku ji ji Aldar Xelîl razî be tune bû. Tune bû. Av jî derketiye vê nimrahanê. Kanîn ew şoreşgerê ha kanîn te wan kuşt. Ew şoreşgerên han te wan li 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 Amûdê kuşt. Te komkujî bi serê wan dianî. Te li Qamişlo wan revand. Te li Qamişlo tehdîd li wan kir bi kuştinê. Kanî ew şoreşgera Ku de çûn? Te zanê te çi anî serê wan? Terora te li hemberî van ciwanên şoreşger ê rast, ciwanên şoreşger ê dilsozê Rojavayê Kurdistanê. Te çi anî serê wan? Te wan tertûbela kir ê ku çû Kurdistana Iraqê, ê ku ku teslîmî we bû, ê ku xwe firot we, ê ku hat Ewropa. Tu zanî te çi anî kû de çûn? Ciwanên şoreşker man li meydanê. Ciwanên şoreşgerê rasteqîne belawela bûn û ciwanên şoreşker man ê ku ê di bin telîmatê te û telîmatê Bahoz û berî tu were ê Bahoz û Mazlûm Ebdî û Şahîn Çîlo di bin telîmatê wan de vê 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 xerabiyê hanê li Rojavayê Kurdistanê kirî. Tatî ser behsa ciwanan dike, ciwanên şoreşger kirî. Tu behsa ciwanên ku ku li hemberî rejîma Sûrî derdiketin. Ku xwepêşandanê li hemberî rejîma Sûrî organîze dikin wê çaxê tu ne li wir bû. Tu ne li meydanê bû. Tu ne tiştek bû. Tu li kur bû wê çaxê? Tu di nav şikeft mukefta de bi Xwedê zane ka tu li Mexmûrê bû, ka tu li Garê bû, ka tu li Qendîlê bû, ka tu di kîjan şikeft û quncikê de bû. Kanî ew ciwanê han ciwanên şoreşker man di meydanê. Wilo xwe dibîne jê heye wê wilo jêr bimîne. Jê heye ku heta hetayê wê PKK wî biparêze. Heta hetayê Bahoz Erdalê wê Bahoz Erdalî wê li wir bimîne. Ne wilo ye. Eger PKK ma jî wê dîrok ji bîr neke. Komkujiyên PKK, cînayetên PKK, terora PKK li hemberî ciwanên Kurda ji 2011 heta roja îro. Heta roja îro revandina zaroka, revandina ciwana, xapandina xelkê ku PKK berdewam dike. Wê ti carî neyê ji bîr kirin. Êdî êdî wilo hingî PKK tiştê xerab li Rojavayê Kurdistanê kiriye, êdî kîna gel çêbûye. Êdî gelê me çi tiştekî bakurî tê de hebe, çi tiştekî eleqa wî bi bakur hebe, eleqa wî bi Tirkiyê hebe êdî nefret dike. Gelê Rojavayê Kurdistanê êdî nefret dike ji ber kadroyê bakurî tên û îşkencê jî dikin, kuştinê jî dikin, revandinê jî dikin, diziyê jî dikin, bêexlaqiyê jî dikin, hemû tiştî dikin jî ji wan dimîne. Behsa kaniye û şoreşgerê hanê, ew jî xwe şoreşger dihesibîne. Me te li jor jî dît, me te li jêr jî dît. Ez te li dirbêsiyê jî nas dikim û hevalê te te li çiyê jî nas dikin. Wila rehet rûnê, rehet rûnê. Zêde wilo yanî tiştê ji xwe mestir neke. Daxuyanî û da axaftinê ji xwe mestir nebêj. Ev daxuyanî kevn e. Lê Mûlo min mînak anî ji ber ku evî evî biraderê hanê wilo pir wilo ji xwe razî xwe bawer xuya yanî li gorî agahiyê digihajin min wê wê aldar nakin wê wî deynin cihê wî. Ja kesayetiyên wilo di nava PKK kesayetiyên wilo Karyerîstî ku ku ji meqama hez dikin lê ji mensiba hez dikin jî karton bijî ha. Lê kadrokî bakurî li ser serî wî bi tif wî ki xebera ji namûsa wî re bide çi bike çi bîne serî wî jê re jê re yanî normal e. Ma wilo bi serê zûhat neanîn yanî. Tiştê halê Zuhat anîn yanî tiştê anîn serî wî hiştin ku Zuhat Kobanê evê ku festîvala mehrecana sînema ji mir vedike di dema di lêpirsîne bû di li Rojava dema di tehqîqê de bû lêpirsînê de bû qadro çi anîn serî wî. Ne hesab ji emrî wî girtin, ne hesab ji keda wî di nava PKK'ê girtin. Ev ya jî wê heye ku PKK wê qedr û qîmet û cih û derfetê bide ciwanên şoreşger. A tu piçekî, piçekî heya meha rexne li PKK'ê bike, ewlo te rahêjin û te bavêjin. Ji her ji min re li besta sîs û li tebkê ji xwe bi xwe gelê Kurd bide qebûlkirin. Birêz Hisên Koçer.